Em Yekîneyê Parastina Gel ji bajarê Hesekê. Ev îro çar ro dewam dike. Êrîşê DAIŞ sê mehwera êrîşî bajar dike. Em ji anka me mudaxele kiriye ji du aliya, ji aliyê Riya Xezil û ji aliyê Ebyad anka em wek toqekî emnî ji bajar dieminînin û ev miletê me yî koçber bûye, aramiya nuqteyê me yî kurdî gelkî aramiya pir baş e û ev miletê me yî derketî yanî ne daî bû ev derketin ev hec xistin nav bajêr de yanî moralê hindamê me yî YPK û YPC û Asayîşê Dişke gerek li her yek li ber deriyê xwe be, ew jî biparêze mala xwe, çima tê derkeve yanî va em li vir mewcûd in çima hûn ê derkevin. Cihê YPK'ê lê hebe gerek milet ti carî netirse. Kobanê me rêzgar kir, çayê Qezwan, Hesekê jî me rêzgar bikin wek eyn Kobanê û bêtir. Tensîq di orta me û rejîmê tişkî wilo tune ye. Em yekînê parastinê ne, em miletê xwe diparêzin, Kurd be, Ereb be, Siryan be, Yanî ev li ser milê me ye, em biparêzin çi milet be yanî em diparêzin Kurd be, bi Ereb be, bi Siryan be, em cahiz in ji hemû tiştê re. Û rejîm anka ew jî di cihê xwe yê Murabba el Emnî ew jî dîfaê dikin û anka wan jî li milê Xwêranê Neşwa Şerqî rêzgar kirin, dewarê kehreba teqrîben wa giyanê û anka Başirînê bi Neşwa Xerbî ew ê jî wê rêzgar bikin û înşellah beled ji sibe û disbe Yanî 90 ji sedî de wê am bibe û bajarê Hesekê wê vegere wed'iya xwe yê berê.